Li bajarê Entabê û li dibistana Îmam El Xetîb a ku bûye dibistaneke ji şagirtên Sûrî re pêşingeheke karên bi dest ji hêla hin jinên Sûrî ve li dar ket bi navê El Ena. Armanca vê pêşingehê alîkariyeke ji jinên bî yên Sûrî re û wisa bi piştgiriya çend sazî û rêxistinên Sûrî yên serbixwe ve ev pêşingeh li dirêjahiya du rojan li dar ket. Li vir çar beş hene, beşa nîgarên hunerî, beşa mozaîkê, beşa karên heriyê û beşa nîgarkêşiya li ser deban. Armanca me ji vê pêşengehê karên jinê pêşkêş bikin da alîkariya wan bibe û bikaribin xwe bi xwe xwedî bikin. Jinên beşdarbûyîn di wê de xwestin ku bibêjin ku jina bî ya penaber dikare karê xwe bi destê xwe bike û di rewşeke xirab de ji hêla aborî ve nemîne. Mebest ji vê pêşengehê ku jinên bî bikaribin xwe û zarokên xwe xwedî bikin û jiyanek baş bijîn bi karên destên xwe di vê xerîbiya wan de. Jineke Kurd ji Efrînê di vê pêşengehê de beşdar bû û karên nîgerkêşiya li ser depan pêşkêş kir û wisa jî xweste ku bêhtir piştgirî ji wan re bê da karîbin xwe li pêş bixin. Min dixwest ev vê meredê muşareke kim, bila xelk zanibim em çi dişixilin. Hem îşa ê em kirî bes Tirkiyê zanin, Sûriyê nizanin. Suubet cem me heye ino suubet temwîl. Em dixwazin mumewîl hebe, em dixwazin suubet teswîq jî heye. Dilî min dixwaze em jinî Sûrî gî vî îşî zanin û pê bişixilin. Kesên ku hatibûne seredana vê pêşengehê ji wê razî bûn û xwestin ku bi rastî ew jî alîkariyek ji van jinan re be. Karekî gelekî baş e, ez spasiya wan dikim. Em weke saziyên civaka sivîl dixwazin ku rola jinê di avakirina civaka Sûriya pêşerojê de hebe. Ez hêvî dikim ku xebatên wisa di hundirê Sûriyeyê de jî li dar bikevin. Sûriyê li dervê welêt hewl didin ku jiyaneke nû li gorî rojeva xwe ava bikin û li hêviya çarenûsa xwe ne a ku hêj nediyar e. Îmad Kurd Orient News, Entab.